Temaşevanên hêja îro rêxistinên civaka sivîl civatek derbarî metirsiyên gelê Sûriyê ji proseya siyasî civatek li dar xistin. Em ê bizanibin armanc ji encamdana vê civatê çi ye, çi di wê civatê de bêhtir hate guftûgokirin li ser çi rawestiyan. Niha jî birêz Lema Mihemed berpirsê Ofîsa Kurdistanê ya CCSD li gel me yê birêz dema te baş be. Hûn wekû rêxistina civaka sivîl yan jî rêxistin civaka sivîl we civatek derbarî metirsiyên gelê Sûriyê ji bo proseya siyasî û nivîsandina destûra Sûriyê we civat li dar xist. Ew metirsî çi ne? Eger çi me behsa wan metirsiyan bikin. Spas Şora. Bi rastî ew civat ne bes ser metirsiyê li ser em bêjin çareseriya ku siyasî ew di pêşerojê de ku guftûgo dike guftûgo tê guftûgokirin di va rojan de yek yek ji pirsan ev bû ew me dixwest em bîtir kesên beşdar nerîne wan wergirin li ser vê li ser va em bêjin çareseriya siyasî û pirsgirêkên xelk li cem xelkê heye tirsa li cem xelkê heye bi rastî Gelek gelek tişt hatine gotin ino em bêjin ev tiştê hanî ku ku berî berî şoreşê hebûyî ew berdewam bê hinekan got em bêjin dûrxistina pêkhatayan pêkhateyan berdewam bê em bêjin wek dibêjin mesela unuf hîn zêde bibe ji ber ku heta em bêjin heger çareserî û heger tiştê hane serekîn di destûrê de nêne çaspandin. Baş te got we behsa cûrên serokatî perleman destûra Sûriyê we kir di wê civîna xwe de. Eger tu bêhtir tu hûrgiliyan tu bide me hûn bêhtir li ser çi rawestiyan we tekezî li ser çi kir? Bi rastî ez karim ji te re bêjim bi giştî evaya dosayeke, dosayeke niştimanî ye bi rastî li ser pirrengiya Sûrî. Ka çawa merê wê ev pirrengiya were rêveberîkirin di pêşeroja Sûrî de û her wiha di destûra Sûrî de. Evaya em bêjin karim bêjin bi serekî gelek pirs tê de hebûn. Ew pirsana wek me gotî cureyên desthilatê, rengê alê, sirûd, navê Sûrî, berleman, berleman çi cureyê wê hene ji bo Sûriyê û bi taybet ji bo pêkhateyê tê de beşdar bin, mafê wan tê de were çaspandin, kîjana baştir e ji bo Sûriyê. Me gelek nimûne gotin di ê wek têne zanîn li ser asta navdewletî, dewletên pê têne zanîn li ser vê vê ev mijarana. Xelkê ew xelkên beşdar em bêjin kesên hazir bûyî her kesekî nerîna xwe got û gelek guftûgo bû ka çawa wê Em bêjin ev ev mijara ev tiştana wê baş bin ji bo em bigihine sûreke nû, sûreke hemû mafên hemû pêkhatan tê de were çaspandin. Baş hûn wek ku rêxistinên civaka sivîl hûn çawa li proseya avakirina destûra Sûriyê ya pêşerojê hûn dinarin? Bi rastî wek ku tê zanîn sê cureyên ew komîteya hana destûrî ê ku çaverê divê pêşerojê de were ragihandin. Beş 150 endam in gor ku tê zanîn. Jê beşek sê beş in. Beşa em bes behsa beşa civaka sivîl bikin. Ewaya wek bersîv li ser pirsa te. Bi rastî beşê hanî tevrî em karin bêjin hinekî kêmayî tê de hene, ne ew ne kêmayî belkî tikenî tiqenî bin. Lê bîtir ev kesana gelekê wan li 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 derê li dewletan bela bûne. Li dewletên dor Sûrî ev vaya bi xwe pirsgirêkek e yanî tiştekî rêxistinî nav wan de tune berê. Ev vaya pirsgirêkek e bi rastî ji bo karibin ka nerîneke hevbeş biginêkê ev vaya kar jî re dibe ez dibêjim. Yanî ev vaya kêmayake lê merikanê vê kêmayê çareser bike heger guftûgo û hevdîtin gelek bibin ji bo çê bibe wekî dîn. Baş, ji van kêmasiyan yên ku hûn behsa wan dikin hûn wekû rêxistina civaka sivîl Yanî gerek çi guhartin di avakirina Komîteya Destûra Sûriyê de were kirin? Bi rastî em em behs dikin niha hele avakirin bi rastî ji kesên navdewletî, kesên serpiriştiyar ê vê proseyê dikin ew daniye. Em em nerîna min da ez bêm ew tişta me derbas kiriye. Em binêrin ka di pêşerojê de piştî hate ragihandin em çi karî bikin. Yanî wek dizanî sal nîveke belkî du sal ne ev hinek nav bûne pirsgirêk û dereng ma. Evaya tişt ne ne bi deste civaka sivîlîn bi rastî. Ê ku em karin bê ez bêjim çareser bikin ev krîza dibê hevdîtin gelek çêbin ev pênce kesa hevdu bibînê piştî ku were ragihandin dibê pêwîst e ne wekî her du beşê dîn beşê dîn berê rêxistî ne em tim bêjin rejîm wele opozîsyon evana berê wekî rêxistin hatine ixtiyarê. Fe ê civaka sivîl dibê hevdîtin hebin bi raya min dibê workshop hebin dibê nerînê hevdu gudarî bikin dibê em bêjin wek zemîneke hevbeşê. Ji ber çi hûn tekeziyê li ser encamdana civînên bi vî rengî dikin? Yani heta çi radeyekê civînên wê wê bi bandor be yan jî dengê we wê bigihê aliyên navdewletî. Wextê tu gava tu civînê çêdikî gelek wê dosetê de werine pirsgirk. Yani ev tiştê taban ev ê tiştê me îro kirî cuda ye ji wê komîtê. Em ne beşdar in di wê komîtê de bes em dixwazin arîkar bin bi va pirs û bersiviyê xelkê. Fe wextê ku gava ew em bêjin ev pirsgirêkana çêbibin û ev pirsên çêbin, ev gotinên ev workshopê çêbin her wiha wê li ser tiştê hevdû nas bikin. Yani em bi xala yekê hevdû nas bikin, lerînê hev nas bikin heta ku pêşerojê de bibine wek wek em bêjin kitlak heta ku kanibe kara xwe bike. Yani evaya bîtirî naskirine nerîna hevdi ku karibin yani aliyakî rêxistinî ji xwe re hev deynin wek em bêjin nîzamekî daxilî deynin çawa kar bikin evaya zêdetir wê bi workshopan dê wê nêzîk çêbin. Baş birêz pirsa me dabû hûn wek rêxistinên civaka sivîl hûn çi dibînin ku berê roj berê Sûriyê berev ku ve diçe, berev çi aqarekê ve diçe? Hûn çi texmîn dikin? Bi rastî texmînî ew piştî ev qas sal texmînî zehmet bûye bi rastî. Lê em em karin bêjin ez dibêjim ev tiştê yanî çêkirina komîta destûrî û ev hawildanê ku têne kirin ji bo çareseriya vê krîzê Ez dibêjim yanî dikarî bêjî heta radeyeke gerege îdîna were çareserkirin bi çi awayî bê. Ev ê hane tiştê ku çêbûn em bêjin li deverne hatê pêkhatin û tevî têk çûye. Em ez dibêjim wê çareseriya çêbibê. Lê ew çareseriya heger ne di bin serperiştiya Netewên Yekbûyî bê evaya nagê te armancê. Em bi hêvî ne çareser. Em jî hêvî dikin ku hêviyên we bigihên serî. Yanî hûn dibînin bi avakirina destûra Sûriyê ya pêşerojê wê krîza Sûriyê bi dawî were. Gelekî spas ji bo mêvanê min Lema Mihemed berpirsê Ofîsa Kurdistanê ya CCSD îro mêvanê me bû. Gelekî spas ji bo te. Spas.